Di demeke wiha de ku Sûriye di qonaxeke çarenivîsaz derbas dibe, çavê gelê me hemû li nûçeyên xweş in, li diyalogê, li çareseriyekê ye ku mafê wan biparêze. Ji bo ku em li ser geşedanên dawiyê, peymanên di rojevê de û paşeroja têkiliyên di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de biaxivin, îro mêvanekî me yê pir hêja heye. Ew dengê diplomasiyê ye. Nûnerê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Şamê birêz Ebdulkerîm Omer mêvanê min e. Kak Ebdulkerîm tu gelekî bi xêr hatî. Ez kêfxweş im tu mêvanê min î. Hêviya min jî ew e ku di nava vê hevpeyvînê de bi agahiyên xwe yên giring hûn dilê gelê me şad bikin û ronahiyê bixin ser tarîtiya gelek mijaran. Gelek spas Nalîn Xan û ez jî gelek Kêfxweş im ku ez îro mêvanê we me. Tu gelekî bi xêr hatî. Ez dixwazim ji peymana dehê Adarê dest pê bikim. Em ketine sala nû de, tu dizanî ev mijar mijara hem ya li ser asta siyasî ye hem ya cadeya kurdî ye jî û li Sûriyê jî bi heman awayî. Bi cih anîna vê peymanê, peymana dehê Adara 2025 an, em dikarin bêjin nêzîk bûye? Careke dî ez pir kêfxweş im ez îro mêvanê we me. Yanî em karin bêjin li bi rastî jî hîn pir yanî tehediyat û astengî li pêşiya wê ne hene. Lê bi giştî ez karim bêjim ino di sala nû de û piştî paşxistina wê civîna ku gereke 29 heyvê hatibane bi dar xistin û ji ber şertên hewaî û ji ber meselen fenî û teknîkî û barîna berf û baranê ew civîn hate paşxistin. Ez zan dikim wê demeke gelekî nêzîk wê civîneke di asteke herî bilind de wê bê bidarxistin li Şamê bi hebûna ew terefê garantor Amerîkan û ez zan dikim û careke dî ez bi hêvî me jî ku di vê civîna nû de belkî hinek xalên sereke ê wê peymana dehê Adarê bêne bi cîh kirîn. Ji ber heftê Oktober ew civîna ku çêbû li Şamê bi hebûna birêz Mezlûm Ebdê û û Serokkomarê Demkî ê Sûrî bi hebûna Brad Kober û Tom Barrack Levhatinek çêbû ji bo tevlîbûna hêzên me yê leşkerî û hêzên me yê hundirî di Wezareta Parastinê û Wezareta Hundirîn a Sûrî de. Pey wê jî hinek civîn çêbû û hinek pêşniyar ê me û ê Şamê di riya Amerîkana re me dane hevdu. Yanî ew pêşniyarê ku me didane hevdu ez zan dikim ji bo hazirî ji vê civîna nû a ku bê bidarxistin ji ber ku em karibin di wê civînê de Hinek wa xalê wê bi cî bikin. Ji bo wilo jî ez di wê hêviyê de me, meseleyê leşkerî û tevlîbûna hêzên Sûrî ê Demokratîk, Wezara Parastina Sûrî û tevlîbûna hêzên me yê aşayîşê û ê ewlekarî di Wezareta Hundirîn a Sûrî û belkî mijarên dî jî girêdayîne bê berhemê Neftê wek petrol û gaz û deriyê sînorî yanî hinek mijarên dî jî hene belkî nîqaşatin ceddî çêbibin ji bo em karibin bi cî bikin. Ji ber bi rastî ji dihê adarê heta niha tu diyalogeke ceddî çênebûye ji bo bicihkirina ne mafekî ne bendekî ji wa binûdê Peymana dehê Adarê bi rastî jî ê ku berpirsiyatiya wê dike ew hikûmeta demkî ye ji bo gelek sedema yek ji wan nake belkî mudaxila dewleta Tirk bê ji ber her careke civînek di asta bilind de çêdibû an her carekê hinek pêşniyarê me diçûn û dihatin. Heyatin di asta bilind de ê ji Enqera dihatin serdana Şamê û carna jî heyatin ji Şamê dixwestin Enqera û diyalog dikirin û mijar jî her peymana dehê Adarê bû. Ji bo wilo ez dibînim yanî destpêka vê salê mimkin heya ku em mizgînîkê bidin miletê xwe û em karibin hineka ji bendê wê peymanê em bi cî bikin ji ber bi rastî jî gelek pêwîstiyê wêna hene ji ber ew Gotinên ê nebaş û ew xîtaba. A kerahî a ku giyaya seqfê xwe yê herî bilind bûyî bi rastî jî cihê metirsî gelekî mezin ji ber hemû şerê navxweyî ê ku çêbûne di cîhanê de bingeha wê meseleyê mîdya û meseleyê va gotinên kînî bûn. Ji bo em bêjin ku em vê mizgînê bidin miletê xwe wek miletê me yê Kurd wek tevayî xelkên Sûrî wê hinek rehetî li cem xelkên Sûrî wê çêbibê Ji ber bi rastî jî em gihane wê astê vê ca bûyî cihê metirsiyê. Tu vê mizgîniyê dide gelê me gelekî nêzîk e yanî di rojên li pêşiya me de ye yanî destpêkirina cîbicîkirina vê peymanê weke ku berdevkê şanda danûstandinan ji ya rêveberiya xweser jî gotibû di van çend rojan de ye rast e? Rast e. Yanî rast e demeke nêzîk de yanî berî niha jî min anî ziman piştî paşxistina yanî ew civîna 29 heyvê min got demeke nêzîk de ji ber ew paşxistin sedemê wê nake ne siyasî bûn ew paşxistina ku çêbûyî di heman wextî de yanî sozeke dî hatibû dayîn em nexwazin wê sozî jî niha bidina ragihandinê ji ber em niza wê çi çê bibê lê gereke di demeke gelekî nêzîk de civînek di asta herî bilind de Çê bibe û a girîngtir ji wê civînê belkî di wê civînê de hinek biryarin bêne standin, hinek bendê peymana dihê edarê bêne bi cî kirin û bi rastî jî careke dî ez dubare dikim ew ê mizgînîk bê ji bo xatirê tevayî xelkên Sûrî ji ber ku roja ew peyman hate hemzakirin dihê adarê me dî tevayiya xelkên Sûrî Yanî gelekî kêfxweş bûn bi wê îtîfaqê ne li Rojava û li Bakurrojhilatê Sûrî li tevaya bajar û bajarokê Sûrî ji ber bi rastî xelkên me yê Sûrî ji rewşa şer gelekî teabîna û pêwistî çêbûye bi cihnek rehetî li cem xelkên Sûrî çêdibê û niha jî di nerîna min de xelkên Sûrî jî û civaka navdewletî jî dibînin Yanî mifteya guhertinê di hundirûyê Sûrî de û mifteya ku yanî ev gavin yek lewn ê ku vê hikûmetê standine ji destpêka guhertinê heta niha û a ku dixwazê bi tena xwe yanî Sûrî hukm bike û a dixwazê careke dî bi rîbazekî ew şêweyekî navendî Sûrî hukm bike û ew ya tu cara xelkên Sûrî qebûl nake ji ber Ew krîza ku Sûrî derbas kirî bi dehê sala ya û şerê navxweyî ê 14 sala ji ber wê sîstema girtî a navendî a ku Hizbê Be's û Esed Sûrî hukm dikir ew bû sedemê vaqa mişkila. Ji bo jî ne mumkin e careke dî em vê meseleyê dubare bikin ji ber dubarekirina navendiyê mana xwe dubarekirina careke dî rejîmeke dîktatorî îstibdadî û got bingeha wê îslamî radîkal bê oya ti cara xelkên Sûrî qebûl nake. Ji bo lo jî tevaya civaka navdewletî û xelkên Sûrî jî dibînin mifta guhartinê û a got ev yek lewnê got dixwazin bi dirêya wê re Sûrî hekim bikin wê bê şikandin û ew merkeziyet û navendiya got dixwazin weka şîweyê pergala hikûmetê bikin ew jî wê bê şikandin wê hinekî rehetî cem xelkê Sûrî çêbibê. Ji ber bi rastî jî ji ber vê yek rengê û yek lewnê ku Sûrî hukm dikin û ji ber ku dixwazin bi şîwazekî navendî Sûrî hukm bikin ew bûn sedemê evqa pirsgirêk û qetliamê ku li Beravê çêbû ê li Swêde çêbû ne mumkin e Sûrî careke dî bi wî şîwazî bêne bê hukmkirin va hemû kes dibînê niha mifteya wênakê a ku hinek guhertin çêbibê û rehetî cem xelkên Sûrî çêbibê. Ew peymana dehê Adarê û ew ya cihê rehetiyê li cem me jî. Te behsa bûyerên Swêda kir û her wiha herêma Beravê ya Sahil herêmê Elewiyan. Piştî wan bûyeran Kak Ebdulkerîm yanî Şam û Amerîka her du alî gihiştine wê baweriyê ku divê sîstema hikûmraniyê li Sûriyê federalî be yan jî şêweyek ji şêweyê rêveberiya nenavendî be. Nalîn Xan yanî niha tiştek heye gereka bê ziman. Yanî tiştê herî giring û ê herî muhim ji bo tevayî xelkên Sûrî hilweşandina rejîma Be's û rejîma Esed bû. Yanî tu hêvî û bawerî û emel nebû tu guhertin di wê rejîmê de çêbibî. Ewaya mal pay me, mal paş me. Niha em wek xelkên Sûrî di qonaxeke derbasdar derbas dibin. Pir astengî û nerehetiyê wêne hene û qonaxê derbasdar li tevaya dinyayê yanî bi zehmetî têne derbaskirin. Ji bo wê na ez dixwazim bêjim yanî derfetek, firsetek hatiya ji tevayî xelkên Sûrî re ku karibin li hev bikin. Yanî ji ber wî şîwazê ku dibû ne mimkun e careke dî Sûrî hukm bike. Ya niha weke dewleteke weke Sûrî piştî 60 salî ji îstibdadê pişt 14 salan şerekî navxweyî piştî ku guhertin çêbû gereke ne vî şîwazê ku kirin hatba kirin gereka ew hêzên sereka ê li ser erdê nûnerê pêkhatiyê Sûrî li hevdû rûniştbana ser maseyek Girover û gereke di wê de lev kiribana ser nasnama dewletê, ser şîweyê hikûmdariyê navendî bê an ne navendî bê û li gorî va yanî mebadi'in û prensîpê bingihî levhatinek çêbibane gereke piştî wêna komîteke posfor hatibana hilbijartin ji bo xatirê nivîsandina ragihandina destûrî. Û ew reşnivîsa wêna gereke diriya kongirekî netewî ku hemû pêkhatiyên Sûrî û nûnerê mikewnate ne weka wî kongirê ku wa çêkirî weke wa kongirê ku dema rejîma Beşar Esed de çêdikirin gereka kongirekî netewî tevayî xelkên Sûrî tê de beşdar bibe di wê de gereka hatiba erênîkirin û peyre hikûmetek demkî derbasdar hatibana avakirin ji hemû pêkhatiyê Sûrî wê hikûmetê yanî ev pêvajoya derbasdariyê û demkî gereke wê rêveberiya wê nakiribana û hazirî hilbijartina re kiribana û destûreke Sûrî hatiba dayîn. Lê bi şîwazê ku wa çêkirî rehetî li Sûrî çênabe. Niha ez tiştekê dixwazim bênima ziman. Kerem bike. Yanî ev guhertina ku li Sûrî çêbû destpêkê me dît tevaya mujtemeyê dwelî û bi taybet Piştî serdana Trump Riyad û piştî hevdîtina wî û birêz Şira çêbû, tevaye civaka navdewletî gelekî piştgiriya vê hikûmeta demkî kir. Sedemê wê çi bû? Sedemê wê na ji ber yanî ev pêvajoya ku Rojhilata Nû derbas dibe, dîzaynkirineke nû ji Rojhilata Navîn re çêdibe, Piştî tofan El Aqsa ev tiştê ku li Sûrî çêbû tiştê herî giring bû ji wê dîzaynkirina nû re ji ber Sûrî weke dewleteke di mewqeekî cîosiyasî gelekî giring de bi dehê salaya beşek bû ji wê kutla sosyalîst a îştîrakî berê Yekîtiya Sovyet bû pişta pêwendî bi Rûsya re, bi Sînê re, bi Îranê re, elaqat bi Hizbullah re û her Helwesta wênake dijî împeryaliyê û rasmaliyê û sehyûniyê di şev û rojekê de ew hikûmet ew dewlet keteka keta wedakî nû da keta wedakî da bi pêwendî û elaqat bi NATO re bi Yekîtiya Ewropa re elaqat bi dewletên Xelîc re elaqat ê di asta bilind de bi Amerîkana re û derbasî koalîsyona navdewletî bû bi diyalogekî bi Îsraîl e ev rewşa got Sûrî çêbû gelekî giring bû ji bo Rojava û ji bo Xerbê ji bo rî piştgiriya wê kirin. Lê li cem wan e gelekî giring e ev rewşa got çêbû ku îstiqrar tê de çêbê. Bi şiklê ku Heyat Tehrîr Şam niha dixwaze Sûrî hikim bike bi ev şîwazê navendî îstiqrar Sûrî çênabe. Şerê navxweyî çêbû. Qetliam li ber avê çêbû, qetliam li Swêde çêbû. Got vî şiklî berdewam bike mimkina şerekî berfireh nav me wa de çêbê. Civaka navdewletî giya wê biryarê eno bi vî şiklî yanî ne mimkin e bê îstiqrarkirin. Ji bo wilo jî piştî rewşa Sahel û rewşa Swêda me dî biryarek me dît beyanek di asta bilind de Netewên Yekbûyî derket ser vê esasî. Trump û Tom Barrack helwesta xwe gihart. Camea Erebî helwesta xwe gihart. Yani tevaya civaka navdewletî û em jî li Şamê em her kesî dibînên. Hemû dewleta em dibînên. Hemû sefîrê ku têne Şamê em wa dibînên. Behsatê diplomasiyê em wa dibînên. Yani civaka navdewletî sihê giya wê biryarê ne mimkin e istiqrar Sûrî diçê bê bi vî şiklî. Ser wî esasî jî min niha berî niha min got mifta wê na niha çêbûwa Peymana dehê Adarê bi cih kirina wê peymanê ev mesela hemû têne şikandin. Kak Ebdulkerîm, îca piştî va ev qas civîn û ev bûyerên ku li sahil çêbûn li her wiha başûrê Sûriyê civînê we jî li gel dewleta hûn wan dibînin, Sûriye ber bi çi hikûmraniyê ve diçe? Ber bi federaliyê diçe, na navendî be, nenavendiyeke çawa ye? Yanî yanî şixwa yanî wek em wek rêveberiya xweser û tevayê xelkên Sûrî jî bêhtir em behsa nenavendiyê dikin. Nenavendî jî ew nenavendiya ku em wek xelkên Sûrî em karibin di wê de li hev bikin. Niha xelkên me yê Swêda û piştî wê qetliam û cînosayda bi heqê xelkê me yê Dirzî de çêbû yanî mixabin yanî Mecal pêşiya wa nema destê xwe tê jî her kesî kirin û dawa yanî serxwebûnê kirin. Ê me yê xelkên me yê elewî niha behsa federalîk siyasî dike. Ê me em behsa nenavendiyê dikin. Yanî ew nenavendiya em dibêjin di peymana dihê Adarê de jî yanî hatibû ziman mesela mafê Kurd. Mesela tevlîbûna hemû pêkhatiyên Sûrî di hundirûyê vê qonaxa derbasdar de mesela nenavendiyê nenavendiya ku em bêjin gereka ew nenavendî yanî tewzîek adil bi hemû behaneyê bi hemû Serewatê wetenî û selahiyata di nav hundir û derve de bê behrkirin. Di wê de tiştê ku em lev bikin ha mînaka Rêveberiya Xweser a ku hatiye avakirin li Bakur Rojhilatê Sûrî bi rastî mînakeke gelekî baş e ku bibe wek mînakek ji bo tevahî Sûrî. Lê a muhim yanî naveroka ne navê wê naveroka wê ne navendiyê ew esas e. Di wê de em wek xelkê Sûrî di çi de lev bikin ti pirsgirêk cem me nîn. Îca danûstandin dest pê kiriye di navbera we û Şamê de şanda danûstandinan û Şam li ser pirsa destûrê û her wiha sîstema rêvebirina Sûriyê. Yanî Nalî Xan, yanî mijarê herî sereke em bi we re nîqaş dikin yanî ew in. Ji xwe yanî hevdîtinê ku nav me wa de çêbûn ê ku nav birêz Mezlûm Ebdê General Mezlûm Ebdê û Şera çêbûn hevdîtinê ku nav ma û birêz Îlham û Wezîrê Karê Derve de Şêbanî çêbûn yanî her me dianî ziman mesela ragihandina destûrê ew ya destpêkê gereka di bin çav re bê derbaskirin ew tiştê ku Di peymana dihê Adarê de me lev kir piştî sê roja du roja ew ragihanda destûrî hat derxistin û a got ew tiştê ku me tê de lev kirî di bin çav re derbas nebûn gerek ew di bin çav re bêne derbaskirin gerek guhertin tê de çêbin. Ev ya nîqaşeke wan nîqaşatê ceddî ye. Wekî dîtir yanî me berî bi hinikekê min got ew pêşniyarê ku çûn û dihatin yanî pêşniyara ku Wezara Parastina Sûrî ji ji Qesedê re şiyandibû ji bo xatirê tevlîbûna hêzên Sûriyê ê demokratîk di hundirûyê Wezareta Parastinê de xeyrî meselen heykelî wana yanî tê de anîbûn ziman meselê tevlîbûna saziyên Rêveberiya Xweser di saziyê dewletê de û meselê tevlîbûna petrol û gaz û radestkirina wê li Wezareta Taqa a Enerjî a Sûrî de û pê re jî gotibûn eno birêz Şera se wek serokkomar wê ji bo xatirê mafê Kurda wê daxuyanîkê bide. Yanî bersiva me ji wara me tê de anî ziman. Yanî yek jê meselê saziyên Rêveberiya Xweser û tevlîbûna wa di hundirûyê saziyên Sûrî de ew ya mafê Rêveberiya Xweser re gerek diyalogek di nav Rêveberiya Xweser û Şamê de çêbe ji bo va mijara û ji xwe yanî xîlafek ew yanî em û Şam yanî nerînê me ne wek hevdû ne di aliyê tevlîbûnê de yanî ew tevlîbûna ku em bêjin çi saziyên Rêveberiya Xweser bin çi saziyên leşkerî û ê ewlekarî bi ême em tevlîbûnê fêm dikin yanî proseseka hevkarî ye û proseseka a şeraketê ye yanî mixabin Şam lê dimêzênê weka prosesa helwişandinê û prosesa teslîmkirinê ew ya ne mumkin e. Wekî dîtir ji bo xatirê mafê Kurda di wê pêşniyarê ku ma bersiva we da me got mafê Kurda ne mafê ku Serokkomar hevdîtinekê an daxuyanîkê derxê ew ya mafek destûrî ye û ew ya ne karê hêzên Sûrî ê demokratîk e û ew ya ne karê rêveberiya xweser e jî me tê de anî ziman me got ev ya karê wê komîta hevbeş a ku di konferansê 26 Nîsanê de hate bidarxistin û îtîfaq çêbû ser Nerîna gelên Kurd ji bo pêşeroja Sûrî û ji bo çareserkirina mafê Kurd û di wî konferansî de komîtek hate hilbijartin. Ew komît ew e a ku werê diyalogê bi Şamê re bike ji bo mafê Kurd e. Yani di wê de em israrlî ne yani. Yani mesela. Mafê Kurd û mesela wexta min dibêjin nenavendî lê pêre jî em dibêjin mafê Kurd, mafê Kurd û pêkhatiyê tir, mafê me yê siyasî û mafê me yê çandî, meseleyê ziman, meseleyê perwerdeyê ev ya yanî ev ya gavin mezin hatine avêtin û tu cara em ti gava paş de naavêjin Nalîn Xan. Baş. Te behsa wê qaxezê kir ya ku Şam ji we re şandiye û bersivê we civînek hebû di heftê cotmehê de. Dixwazim îca wê bipirsim li vê derê. Yanî li ser wan têgihiştinên di navbera Birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de ku hatiye kirin. Piştî wê em dikarin bêjin ku Şam gav paş de avêt? Yanî piştî wê levhatina got heftê Oktober de çêbû ji xwe yanî ew terefê garantor ew jî tê de hazir bû di aliyê tewrî de di aliyê nazarî de îtîfaq çêbû û mesela pêkanîna wê na hiştin ji komîte re û pey wê re jî komît li hevdû rûniştin û di wa rûniştina da wezareta parastinê xwestinek daxuyan hinek beyanata min ji wan re bişên ew ew yanî fermandarên me yê êgo tevlî wezareta parastinê bê û tevlî heyat erkan bin û êgo rêveberiya wa her sê firqe û her du elwiya bikin yanî di wê de jî yanî hêzên me yê ê qesedê bersiva wa da peyra wanakê pêşniyarê şiyandin ew pêşniyarê ku şiyandin bi rastî xwestin ew îtîfaqa ku çêbûyî Yanî hinekî ji asta wê kêm bikin. Yanî ew firqê ku wê bêne çêkirin yek her yek her yek yek yanî bi tena xwe bi Şamê ve bê girêdayî û tiştin wisa bû. Me jî me bersiva wa da. Yanî ew dixwazin her tiştê ku em lev dikin asta wê hinekî daxin. Lê ew pêşniyarê ku min ji hevdû re dan û standin û hebûna Amerîkana de ez zan dikim yanî wê bigihê wê astê li cihekî ku em karibin Lev bikin ji bo lo jî ew hêviyê me hene ku di vê civîna nû de hinek gavin bêne avêtin. Ji bo ku ca ti hêviyê û xweşiyê têxe dilê xelkê di dilê wan bi cih bîne, dixwazim vê ji te bipirsim. Yanî awayê tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk di nava Wezareta Bergiriyê de dê çawa be, bi çi şiklî be? Yani bi jin û mêran yanî bi şervanên jin û bi şervanên mêr jî. Belê. Yani bi kedeka gelekî mezin bi saya xûna bi hezara şehîda ne mumkin e piştî wê nake ev destpiyê ku hatî qizinckirin em gavekê paşde bavêjin. Ew ya ne mumkin e. Yani em Sûrî ne û em xwe dibînin Sûrî û em dixwazin em û tevayî xelkên Sûrî piştî va guhertinê ku çêbû em karibin lev bikin. Bi hevdûrê em Sûriyeke nû, demokratîk, ne navendî ava bikin. Em dewletekê ava bikin ew dewlet a hemû xelkên Sûrî bê. Ne yanî û di wê de tu gav paş de nayê avêtin. Ew nenavendiya ku em bêjin em hemû aliya de dibêjin. Yanî hêzên Sûriyê ê demokratîk ew her sê firqê ku wê tevlî Wezareta Parastina Sûrî bibin wê li Bakur Rojhilatê Sûrî bimînin û her du lîwaeyê ku em dibêjin lîwaeyê antî tîror û lîwaeyê Yekîniyên Parastina Jinê ew jî wê li Bakur Rojhilatê Sûrî bimînin. Mimkin e ew lîwaeyê antî tîror hinek çalakiyên hevbeş nav wa û cêşê Sûrî de bêne kirin bi alîkariya koalisyona navdewletî got tîror li ku dê bê li Sûrî lê mesela nom gavekê paş de bavêjin ew ya ne mumkin e. Ne mumkin e hêzên Sûriyê ê demokratîk ji vê deverê derkevê me dît ew qetliam û cînosadê ê ku bi serê xelkên beravê de hatin pêkanîn û me dît tiştê ku li Swêde çêbû ne mumkin e em wêna bikin. Ji bo lo jî ev ya cema xetê sor in. Mesela hêzên Sûrî ê demokratîk, hêzên me yê leşkerî ew ya xetin sor in. Mesela şêweyê hikimkirina Sûrî û nenavendiyetê ev ya xetê sor in û ev ya tehdîd nake Yekîtiya Sûrî. Ev ya bi tenê Yekîtiya Sûrî diparêzê. Ev tiştê ku tê kirin, mana ev qanakokî li Sûrî çêbûn ji ber ku nîzama Be'es kesî dî xêrî xwe qebûl nedikir. Ji ber wê sîstema a navendî a gelekî teng Sûrî gihande vêne. Ne mumkin e em careke dî bihêlin ku yanî îstibdadîka nû weke a Be'es û jê zehmettir û xetertir Ev nake bica yanî bingeha wê îslama radîkal e ne mumkin e û pê re jî yanî tu cêşekî netewî Sûrî nehatiye avakirin nalîn yanî heta niha yanî ev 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 hinek grûp û mecmuatê ê ku gelek ji wana kê heta niha jî dibin sûncin. Navdewletî de na weka ê El Hemzat û El Emşat ê qetliam û cînosayd li Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê kirine û li li Laziqiyê jî û li Beravê jî kirine û careke dî jî Brîtanya ew xistine bin sûca de ew niha heta niha ew nebûne beşek ji wê artêşa Sûrî heta niha jî ew girêdane bi Tirkî ve biryara xwe ji Tirkî distênin fonê xwe ji Tirkî distênin yanî ew cêşên ew artêşa netewî a Sûrî nehatiye avakirin heta em bibine beşek jê. Ji xwe em dibînin em ê temsîla wê artêşa Sûrî a netewî bikin lê eveya pêvajoyek dûvdirêj ye dî. Pirsek din her tim xelk ji min dikin û dibêjin dema ku berpirsekî rêveberiya xweser bibe mêvanê te em hez dikin vêya ji me re zelal bikî. Lewma ez ê vê derfetê bi kar bînim vê jî ji te bipirsim. Piştî tevlîbûnê te got ku sê firqeyên Hêzên Sûriya Demokratîk dê li bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin. Di lîwa hene dibe ku li ser asta Sûriyê hemû yê antîterorê çalakiyan bikin. Ti grûpeke din di nava artêşa Sûriyê de wê bêne navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê? Na na tiştekî wisa tune ne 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 dilî wa wê ser asta Sûrî tekoşînê bikin xebatê. Min got yekîniyê parastina jinê ji xwe ew ê li Bakur Rojhilatê Sûrî bimîne û derbasî Endirûyê Sûrî nabe. Min got ew lîwaê antî-teror mimkin hinek prosesin ew operasyonên hevbeş çê bê bi hevdû re bikin ew min jî ev got belê. Alîkariya koalasyonê lê Kes ti hêzê dîtir derbasî axa Bakur û Rojhilatê Sûrî nabe û em pêşniyar dikin lîwaekî sêya jî çêbe ew lîwaê ku parastina sînor bike ew jî ji hêzên Sûrî ê demokratîk yanî ev devera Bakur û Rojhilatê Sûrî ê ku parastina wê bike ê ku di xaka wê de bimêne hêzên Sûrî ê demokratîk in. Baş. Ez dixwazim wêna tekîd bikim. Gelekî baş e. Pirsa min ya dawî jî ev e. Rola Amerîka çavê gelek aliyan li ser e. Rola Amerîka di vê derbarê de çi ye? Emrîkî niha ji berê bêhtir hewl didin ji bo bicihanîna bend û xalên peymana dehê Adarê? Yanî destpêka guhertin çêbû û piştî û bi hemzekirina peymana dehê Adarê bi alîkariya Amerîka bû. Û Amerîka ji destpêkê heta niha hewldanê xwe didê ku em û yanî hikûmeta demkî em lev bikin û ew îtîfaqa dihê Adarê bê bicî kirin yanî û ew alîkariya Amerîkî wek dewreke dirêzê di va hevdîtina de û rola herî giring rola herî giring mesela wek garantorek ji ber rastî jî bawerî di nav me û wa de nîne û pir pêwistî hene ku civaka navdewletî rolekê tê de bilîz û bi taybet kolasyon û Amerîka. Ji bo ew ew rol berdewam bike. Ez dixwazim tiştekî bênim ziman ji ber ku te got pirsa dawiya Lalê Xan. Yanî ez dixwazim tiştekî bêjim ji ber em destpêka sala 2026 de ne ez dixwazim tiştekî bênim ziman di vê derê. Yanî ez dixwazim bêjim ji miletê me re yanî Lozan li pey me ma. Lozan çû. Yanî em wek Kurd sedsala 21ê de va guhertinê ku çê dibin dîzaynkirina Rojhilata Navîn a nû de yanî Kurd wê nebê behr bin. Kurd niha demxa xwe li dîrokê dixin. Yanî ez wêya dibêjim ji ber gelek sedema ji ber gelek tişta û gelek pişt tişt darî çav de. Yani niha li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî va hêdî hêdî bi saya xûna bi hezara şehîda bi wê tekoşîna me dijî tîrorê bi wê sîstema demokratîk a ku hatiye avakirin em bûne aktorekî herî muhim û kes nikarê yanî ev ev heqîqeta ku li ser erdê çêbûyî li pey xwe bihêlî. Ez wêna dênima ziman ji ber gelek guhertin çêbûne. Di wê Rojhilata Navî a nû de guhertinê ku çêbû yek ji wana kê ew prosesa aştiyê a ku dest pê kirî di nav Rêber Apo de û nav dewleta Tirk de wêna gelek tişt bi xwe re anîn. Bi wê prosesa ku dest pê kirî helwesta Tirkî di wê de hate guhertin. Ew êrîşên Tirkî ê li ser me rojana hatin rawestandin diyalogeke dayerêk di nav me û Tirkî de çêbûye. Niha Tirkî ne dije ku pey îtîfaqek di nav me û Şamê de çêbe. Waya ji bo me wek Rojava tiştekî gelî gelekî giring e. Ji ber Tirkî ji bo me yanî tiştekî gelekî hesas e û tu zanê pê tiştekî girêdayê bi mesela Kurdî re bê Tirkî ne mumkin. Niha Tirkî hinek astengiya li pêşî derdixê naxwazê ew pêvajoya di nav Şamê de gavna mezin bavêjin berî ku pêvajoya wê. Û û û Rêber Apo gav nabave jî dixwaze her du bi hevdû re bimeşin belkî dixwaze ew mafê ku em ê qizinc bikin di wê peymana dehê Adarê û Kurdê Rojava ne zêdeyî ew mafê ku dixwaze bide Tirkî belkî tiştên wisa hebin hinekî astengiya derdixê lê a herî giring yanî a herî giring ew nake ne mu'tereda ku îtîfaqek çêbe. A di du a mesela Kurdî Kurdî ye. Û aveya bi rastî jî tiştekî gelekî diwe yanî ew atmosfêra di nav Kurda de çêbû. Ew ew atmosfêra gelekî pozîtîf a di nav me û û ENKSê de çêbûyî û ew konferansê ku 26ê Nîsanê hata bidarxistin ew eleqetên erênî ê ku di nav me û Hewlêrê de gavna mezin tê de avêtin û ez dixwazim tekîd bikim. Yanî ew gavên ku hatine avêtin niha hêdî hêdî wê ew gav wê bêhtir pêş bikevin, ew eleqatê di nav me wa de wê bigihê asteke gelekî bilindtir. Ew eleqatê di nav Hewlêr û û û û Qendîl de em hêvîdar in nêzîktirîn dem karibin partî û yekîtî li hev bikin ji bo xatirê avakirina hikûmetekê li Başûrê Kurdistanê, ji bo xatirê ew postê ku dixwazin li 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 Bexdayê bi hevdû re bikin. Yanî ev hemû ev eleqetê kurdî kurdî ê ku hatina avakirina dixwazim tiştek ji te re bêjim wek mînak. Yani niha ez wek kesayetekê wextê ku birêz Mesrûr Berezanî çû Qahîra hevdîtinek bi Serokkomarê Misrê re kir li cem we ku min kirî wala. Yanî ji ber destkeftiyê ku tê kirin destkeftiyê Kurdan e, destkeftiyê sedsalî ne. Ji bo wilo ew atmosferê ku çêbûyî, ew pêwendiyê me yê navdewletî, ew asta ku civaka navdewletî niha xwe dibînin deyndarê Kurda, çi Kurdê Rojava, çi Kurdê Başûr, wê rola ku niştin dijî tîrorê, dijî îrhabê, ev ê hemû didê xuyakirin ino sedsala 21ê de ev guhertinê ku di Rojhilata Navîn de çêdibin wê Kurd nebê behr bin, wê Kurd dema xwe li dîrokê bixin. Ez dixwazim vê rehetiyê bidime miletê me û ez dixwazim vê moralê ku ez jiyan dikim. Ji ber niha ez wek Kurdekî Rojava nalîn, yanî emrê min 65 sal e, çi caran min bawer nedikir rojek were ez ez azadiyê jiyan bikim, niha em azadiyê jiyan dikin, em rolekê tê de dilîzin. Ji bo wilo jî em wek Kurd 40-50 milyon niha di Rojhilata Navîn de heta niha jî em bê behrbûn sedsala 21ê ew hatiye guherantin, ew hatiye li pey me maya, Lozan dubare nebe sedsala 21ê wê sedsala Kurdî bê û sedsala wextê em bêjin sedsala Kurda, wextê Kurd rolekê bilîzin ew ê bê cihê rehetiyê cem tevayî Rojhilata Navîn. Gelekî spas, hêviya temenekî dirêj jî bo te dixwazim. Bi rastî jî ji destpêka hevpeyvînê heta dawiyê hemû zanyariyên ku te dan, hemû peyamên ku te dan hêvîbexş bûn. Ez gelekî spasiya te dikim, tu mêvanê min bûyî, kêfxweş bûm bi vê gotûbêjê. Birêz Ebdulkerîm Umer, nûnerê Rêveberiya Xweser yê li Şamê tu mêvanê min bûyî. Ser çavê min ez jî gelekî kêfxweş bûm. Tu bi xêr hatî.